Niha jî berê xwe bidime cem hunermend Şevger Hovik te ew bi xwe behsa gefxwarina ku lê hatî kirin ew bi xwe ronahiyê bike ser de. Mamoste Şevger Dembaş beriya hemû tiştekî. Eger tê kerimkê çîroke bijî ji ber çê gef li te hatine kirin. Gelekî spas bo xebatkarê Arkê Keko. Eva yan 50 salî ez strana siyasî dibêjim li welatê xwe li dijî rejîma dagirker û doza me jî li dijî wa rejîma bû. Lê mixabin ev bûn destekê rejîmê, ev bûn destekê rejîmê. Berî 40 salî min du stran li ser wan gotin, min got ji welatê me derkevin her li bakurê welat bostekê rizgar bikin, bela xwe ji me vekin. Hingî ve, ji hingî ve heta na ez jî û bi seda weke min dane ber çavê xwe yanî gelek însan guhê wa jê kirin, zimanê wa jê kirin. Yanî ev partî ji qirkirina Kurdan re hatiye û ji tehdîdê re. Roja ez ketime Ewropa de jî bi rastî ev e 33 sal e, zêdeyî pênc şeş cara jî li min xistin. Yek jê li Filênê, li hefla Filênê li min xistin, li Eskîstonê li heflê li min xistin, Danîmark trembêla min şewitandin, li Swêsra hicûmî min kirin, Kêra, li wêrê, li Hernê li Alamanya 12 Adarê bîranîna wê hicûm kirin, nehiştin ez bistrênim û bi vî rengî jiyana min me got babo mişkile nîne yanî em ê xebata xwe berdewam bikin. Lê ev weke îsabeke mafya ye, her însanekî nerînek xwe bêje, herekî bêje ez Kurdekî Şevger, mamoste Şevger, dawîn dawîn gefa ku li te hatî kirin ya ku te piştevaniya xwe nîşandanên ku ENKSê li dar xistibû. Te bi çi rengî piştevaniya xwe da xuya kirin û gefa ku li te hatî kirin eger tu ser wê bêhtir rawestê. Belê rihê min ez yek jê ez yek jê hevalê ENKSê me, kurê ENKSê me, kurê tevgera xwe me, ez kurê partî me, ez hunermendê rêbaza Barzanî û Pêşmerga me. Ji ber vê ew hevpeyvîna min e ku min di arkê de kirî bûn wek agir berî saetekê ji London dîsa telefonî min kirine gotiye şerefsiz. Ew ê dibê şerefsiz xelkê Bakur e yanî vê peyvê dibêjin. Li ber ketî keko ewna dibin yanî min stran çêkirin dew nake zulm û zor. Min got PKK bela xwe ji gelê me veke yanî em bimêne sekinî li jinê mexin, keçê mexin, kurê mexin, milet birçî bikin. Me katibê ENKSê bişewtên, Suretê Rehmetê Barzanî bişewtên, pêşmergekî me yê şehîd were ji roj pêşmergê roj ew fîşekê berne tabûta wî. Baş e heta kengî yanî ev miletê sekinî bi rastî yanî va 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 çavê milet nebû çavê milet yanî milet kuştin. Milet kuştin. Ez wek hunermendekî kurê vê rêbazê ez divê ez ez tim û dêm bi dengê min bilind e qêrîna min bilind e lê em qebûl nakin yanî eger rihê min kefenê min ser destê min e. Mamosta Mamosta Şevger bes li vê derê ew li gorî yasayên Ewropî eger tu bi xwe bêhtir zanê dema ku gef li te werê kirin tu nikarê li kin cem polîsê li cem hikûmetê wa welatên Ewropî tu gileh tomar bikî wek hesa bidine girtin ku gefa kuştinê li te dikin û werine eşkerekirin bêhtir. Belê em ê bikim, ez ê her tiştî bikim, min cîhaz jî agedar kirine. Min cîhaz jî agedar kirine û du telefon ji min re ji Kurdistanê hatine. Yekî gotiye ez ji Duhokê me tu bûyî mêr hatî Kurdistanê. Ez banga xwe di hundirê arkê de dikim asayîşa Kurdistanê ne ji bo min tenê. Wextê pêşmergekî dikujin xwedî sîlah e. Alo. Belê mamoste Şevger baş e. Niha te karê di em bêjin cihê xwe jiyana te çi metirsî niha dema niha de çi li ser heye? Keke min dibêjin em ê te bikin. Divê hemî tiştê xwe tu nema bêjê. Divê tu nema bêjê Berzanî, tu nema bê Kurdistan, tu nema li kêleka tevgera xwe bê, divê devê xwe bigirê, me teslîm kin, me bikine haşa kilaş. Em vî tiştî qebûl nakin beşa yanî boçî ez ê qebûl kim? Du telefon ji aliyê Kurdistanê ji te re hatin. Yanî em bêjin gef ji nava Ewropa li te têne kirin yan ji derveyî Ewropa? Keke min du gef ji Ewropa û îro jî ji London ew her du yê yê Duhokê ku telefon dikirî her dika zimanê wa gelekî dijwar bû em te nas dikin tu diçê filan derê û filan derê û tu ji me re baş e kekê min ez niha jî dibêjim asayîşa Kurdistanê yê û xelkê Kurdistanê hikûmeta Kurdistanê pêşmergê me têne kuştin wextê pêşmerga bikujin gelekî hesaniye şevger jî bikujin karmendekî arkê bikuşin berpirsyarekî partîkê bikujin însanekî nivîskar bikujin. Divê bi rastî jî yanî rê li vana were girtin. Mamoste Şevger, niha niha banga te yanî gotina te ya dawî dixwazim te dê xuya kirin. Yanî te bi çi rengî pêwîst e tu werê parastin li Ewropa. Ewropa karê çi icraatê bike ji ber tu li welatekî Ewropî niha dirûnê. Keke min Ewropa belkî Ewropa nikaribin wî tişta bikin zêdeyî lêdaneke weke hemû lêdanê xwe û her tiştî ji vatê îsabaya û mafya ne. Lê merev karê gileh bike. Lê Ewropî jî bi vî rengî ne nikarin serê malê yan serê naşitekî yan însanekî eskerekî dênin devê derî lê ew jî icraatê wa hene helbet em ê li gor icraatê qanûnê dawa wê bikin û bi vî rengî yanî heta wer me parastin ne me parastin me miletê me miletê me tê kuştin kekê min miletê me qediye tê kuştin. Tenê gunehê me ye ku em Berzanî ne. Tenê gunehê me ye ku em pêşmerge. Tenê gunehê me ye ku em bêserxwebûn. Gelek spas ji bo hunermendê Kurd Şevger Hovik ku tu min re bûyî gelek spas.